Rûken Xişo me, Rêvebera Weqfa Jina Azad li Sûriyê. Em wek weqif ev bû mehek em cahiziya wek dibê kampanyekê dikin himlakê. Himla me himlakê fikrî jî û himlak a sihî jî pê re. Himla me fikrî bi navê jin û malbat e. Jin û malbat Em zanin inu taban ew wek wek bi navê wê jin me bi hundirê wê nadi gelek mijarê eleqedar bi jinê ve dike. Ji ber ku gerî wek em zanin dema dawî xastin yanî jinê gelek doxutat hat ser jinê. Meselen jin kar dike. Em dibînin yanî meselen vê dema dawî di piştî şoreşê û bi taybet dema dawî yanî jinê me wek dibê inu yanî sêr bê wek ketine kar di. Pêr çi hatî pêr gelek doxutat û zext jî ser hatin. Ji ber ku jinê ti meselen ew civakê di malê dît ji nivir wek dibê hatî kar dike hin adat û teqalîd hin dextê malê hin inif pêr ev jî çi tîne meselen wek me got tundiyê ser tîne teaba zêde nefsî doxutat nefsî ev jî gelekî pêr çi tîne întîhar xwekuştinê tîne. Pêre meselen tiştin ditînin zewac qasîrat tînin meselen dihêlê keçikê xwe zû bizewicîn ew jinaya. Dimnê vê himlê de em gelek mijara vedikin. Ji bo ji ber ku rastî yanî dextê vê dema dawî digo ser jinê zêde bû yanî zêde ser jinê zêde bûye û hiştî yanî himberî tundiyê were. Taban pêr me got em himlak tenduristî jî dest pê dikin. Himla me tenduristî ew jî bi navê inu korona nû ve xwe nih dike. Em zanin ana wekî em dibînin jî her demekê em dibînin korona yanî wek dibê bi xurtbûn derdikeve gelek meselen bûn dihiya wê nakê meselen wefat kirine. Em ji ber ku ev jî çi tê ino meselen civaka me ino wek bi edat sehiyê her wê demekê îtîba bike wê dûr wek dibê ihmal bike û ji bîr bike. Em jî ino kar em qeder imkan civakê agahdar bikin ino bi edatê sehî çawa xwe ji korona biparêze. Ev jî dimnî himla me de ye. Himla me sê meh in. Di duwê meha şeşa dest pê dike, meha şeşa, hefta, heşta. Dawiya me hefta heşta bi dawî dibe û hemla me çawayî jî ino cinseyên wan dibêje jin û zilam herdu bi hevdu re di wê perwerda diê ku em didin. Ji ber ku ana a sehî zaten ino eleqedar bi civakê gişî re û ê hemla me a ku bi unwana jin û malbat wek em zanin ino em giyan wek dibê qenaetekê jî heta zilam Perwerde nebe, jin çiqan perwerde bikin ev qas wekê dibê encam nagire. Armanca me rastî me got û meselen bi îtîbar jinê divê dema dawî di gelek doxutat hat serkirin. Armanca me jê û em ê jin û zilam bi hev re perwerde bikin. Em ê zilam bigînin qenaetekê bi heqê jinê, bi azadiya jinê. Meselen dema jina hevjîna te diri karekî tê çilo pêr alîkar bê, tê çilo pêr. Qeder îmkan ino meselen wek dibê bidin naskirin bi heqê jinê û hin jî jinê ji li tenîşta wî na em çawa meselen tewfîq bike di orta mala xwe de û karê xwe de heqê xwe nas bike tiştê li ser û tiştê wek meselen ew biqedimîye. Û teb'en ma a siha jî me got ino eleqedar bi civakê gişî Civaka me yem dixwazin qeder imkan xwe biparêzin ji vê nexweşiyê, agahdar bi ji vê nexweşiyê wek dibêje ino bi bi sezacet nêzîkî wê nebe, bi cedî nêzîkî vî vê nexweşiyê bi. Fêlen ji ber ku me dît dema dawî jî gelek însan wefat kirin. Em jî qeder imkan alîkar bin wa di va di riya va hemla de.